Bêjit ez emîn im, piştrast im, hûn dê vê vê serhatiyê gelek hejê kin û hûn dê belav kin û hûn dê bo yek û du bêjin û dê gelek gelekî bi dilê hewe bîtin. Serhatiya me dibêjtin mirovekî hejar ê rêncber haşa kerek hebû. Ew kere şîna teksiyê di vê gavê da tişta meydankî, yekî barek heba, yekî gînîgekî arî heba, yekî tiştek heba, yê ku giran e neşêtim gehîn te mal, bo digihan te mal wekî teksiyê di vê gavê wekî me gotî. Debara eyalê xwe, îdara xwe bi karê xwe dikir û wî kergî dikir. Ka veca çi mewda û çi çi mide pê ve çû tu wî halî da spêdekê radbitin ku dê çite ser karê xwe bere xwe ditê kerkê wî li wê rê nî. Vê govê û gova hew dikadînê û stavlê û nizanim çi hedî lê digerit kerî erdî daîra. Erd çeq bû ker nema. Dewri berê di gundî geriya neherê ji gundî dûr ket, axarê gundî lê geriya dol û nihal û filan û bêvan û gelî kerbî gumtilekî xwe û çû di nav avê de û heliya û berze bû. Bê hêvî bû. Bê hêvî bû hîna dest da hêlan û hata mal. Hizrek bir û êk îna gotî bi Xwedê ez dê rabim çi me nik melik. Melik em hemî yê te pîviyayî ve. Melikê me ye û em ji wekî eyalê wî nebû. Hindî melik e babê hemî miletî ye. Ez dê rabim qest kevê belkî Xwedê Teala ha dilê wî bi min bisojîtin. Muşkîla min, arêşa min çareser bike. Hîna rabû qesta melik. Selam aleykum aleykum esselam. Kerem ke mamote xêr e. Gotê hal û meselêt min ev in. Berze bû kerkê me berze bû ez hindî lê geram çi erd min nehêlan û hema heç ku erd çeq bû da îre nizanim çi lê hat. Ê gotî te çi divê tu hatiye çi? Gotî ma tu ne melikî. Em hemî li ser zîmeta te. Tu serê me yî. Baş e ma çi Xwedê qebîl kirin? Ez û eyalê xwe bimînine bê ked û bê kes. Paz biçim qesta kê bikem? Xwedê qesta te kem. Tu bersî berpirsê jiyana me hemiya jiyana miletî. Ma biçim me kî ve? Hewara xwe bigehîn me kê? Îna Melikî gotê heke daxwaza te hema her ev e bîtin, gotê ve gelek xebsane ye. Ez dê şîna kerî hêstirekî deme te û ez dê kîskek zêra ji deme te. Paşa wisa hedi dinyayekê keyfa wî hat. Kewekî per ve cara mirovê berê digotin kewekî per ve daşte devî de hedi hind keyfa wî hat. Îna wextê hêstir bo îna înû Tirkiye zêra ji dayînê êdî li gel xwe axaft. Li gel ji ber axaft, li gel xwe axaft. Wekî mirovekî yê yê peledîn yê an haşe haşey camêr yê haşey dîwana me yê direwker. Heç ku direw kirîn hatî. Wisa lê diyar kir hindî hind ji keyfa de haş xwe nema çi dibêjtin. Wezîr yê bi rex melikî ve. Wezîrî gotî ez benî ka vî rawestîne ev e direwat ker. Kuro got tu çawa direwat ket mal mêran ne. Mirovekî dan emir tu çawa ev axivnê dibêjî. Gotî ez benî ka rawestê ez ê pisyarekî jê kem. Ka dê bersiv heke da bila biçin. Heke bersiv neda hêstirê û zêra jê bistîne û derbê xwe bila derkevit. Gotê heger bersiva te da, gotê ez benî ma paşê keyfa te ye. Bila bibe tu biçit. Îna zivirand. Gotê feqîr wezîrî. Gotê feqîr, gotê belê. Gotê dinya ji kîrê dest pê dike tu kîrê xilas dibî. Eniyê da wezîrî ew e. Dê hindek pisyarê zehmet jê ket da nezanît da hêstirê û zêra jê bistînit. Îna gotê ma tu nizanî ji kîrê dest pê diket. Gotê nebû tu bû me bêje. Heke ev zanim an e nezanim min pisyara ji te kirî tu bû me bêje. Gotê dinya ji binê pêd min dest pê diketin heta kolovan dike serê min xilas dibît. Gotê çawa? Gotê hindî qedemê min şol kin ez ê li ser gerim min çi erdekê min bivêt ez ê pêçimê. Bes gava. Ez qedem ketim û ruh hat û hat û hat û hate hefkê û ser ruh bi ser min de hat, ser ser kel serê min de hat. Guha hingê bi te dumayîka dinyayê bû min. Hingê dumayîka dinyayê ye. Ma piştî min çi hebitin ma ez çi jê dizanim ma min şole pê ye. Ma min şole pê ye. Hingê ne ker min garanê heye ne hesabit gel gavanî. A hosa dest pê dike tu hosa xelas dî. Îna melikî gote feqîr hêstira xwe bibe û here. Gote ez benî rast ez ê pisyarek dî jê kem. Gote kab zivireve. Kab zivireve. Wala zivirî ve. Gote feqîr berê Xwedê Teala li kî ve ye wecihê wî li kî ve ye. Gote kabûn bi çirayekê bînin. Îna rabûn çirayek dane vê. An şemalkek û dest tavêta paxla xwe, çeqmaqa xwe îna der û berdayê. Berdayê bilind kir hostal pêş çavêt hakîmê wezîrî gotê wezîr berê vê şemalkê li kî ve ye? Gotê şemalke û hudûr berê duyê hemîd berdayîne û ronahiye û ronahiya dite odê. Ê gotî we jê Rebbil Alemînî ji ahosa ye. Berê wî el hemî erda. Ron wekî vê ronahiyê ye el hemî ciha ye hey. Çu wecih nînin. Nîne tu bêjî eve wecihê wî ye eve patka wî ye. Ahosa wekî vê şemalkê ye. Aferin. Melekî gotê wezîr te çi dî heye tu bêjiyê. Vêca Her careka bersivê dit kîskek dî zê rad detê. Ha eve min ji bîr kire ez bêjim. Ya dinya ji kîrê dest pê diket û ji kîrê xilas bît kîskek dî zê ra daye gotê ha feqîr gote kîskekî dî ji zê ra. Wextê ya şemalkê ji gotî gotê eve kîskekî dî ji bote wezîr pexî ji qehra da. Êne gotê ez benî min pisyarek dî jiya pê hey. Heker evê jî bersiv da bila bibit û biçit. Melikî gotê ez dê te siza dem vê carê. Heke eva siyê ji zanî ez dê te siza dem tu misteheqî sizayî boy vê dî. Got ez belê ez razî. Baş. Îna gotê feqîr şolê xwedê çi ye? Feqîr ma bera xwe da Melikî, Melikî gotê feqîr di bersiv de gotê ez benî hîndê emanetê dine min ez baxivim. Hîn çil min eken. Gotê emanet tiştek min gote baxive, bêje. Gotê bila wezîr cilkê xwe bêxin. Wezîrî got çawa cilkê xwe kin? Gotê tu ji dêxî û ez ji dêxim. Ka cilkê xwe bêxe, feqîrî cilkê xwe êxistin, xwe hêla bi tanka derpê, derpê spî. Hîna wezîrî jî rabû cilkê xwe êxistin, mecbûr bû. Gotê ka cilkê xwe bi deve û ha cilkê min bo te. Cilkê min bike ber xwe ez ê te kime ber xwe. Ewî cilkê tu kirine ber xwe ewî dikî. Gotê wezîr, tu zanî şolê Xwedê çi ye? Gotê ê. Gotê ka ji kursîkê were xwarê. Ez wezîrim vê gavê tu feqîrî. Ka were xwarê. Hîna hate xwarê çol cihê rûnişte xwarê. Gotê şolê Xwedê wek ayeta Qur'anê wextê dibêjtin yuzillu men yeşa ve yuizzu men yeşa. Dê ew ewê ew hezketin yê hejî izzetê dê ezîz ket û yê nej hejî dê riswa ket. Rast e tu wezîrî. Rast e te emr û nehiyet heyn. Rast e tu çêyî pirêka cihê xwe û mensebê xwe û kursîka xwe hindek mirova riswa bikey. Bes di naxê te de tu çi nînî? Tu çi nînî? Ev aqlê min heye heke serê te de ba te ev pirsyare ji min nedikirin. Melikê gote wezîrî gote wezîr. Wekî feqîrî gotî tu çi cihê xwe bi kursîka xwe hindek tişta bikey bes rast bêjitin tu çi nînî tu ne hejî bibî wezîr ev feqîre hejiye bibite wezîrê min. Min ji wiha Feqîr were ji Ewropê ve got tu wezîrê min î. Tu xudanê xwe vê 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 hizirê û vî aqilî. Îna gote wezîrî tu dê biye xizmetkar jî li ber destê wî. Ha eve ye. Eve gêrana gêrana ya ya edaletê û ya ya serweriyê. Ha ha hosan e ya durist. Rast e vê gavê wezîr divêtin şehade û nizanim doktora û kulliye û nizanim çi tişt hebît lê hîngê hîngê li wî zemanî wî serdemî mirovê bi aqil mirovê xudan serbor mirovê dinyadîtî ew dikirine şîretkar û dikirine wezîrê xwe û karobarê miletî birêve.